هوگر بربر نویسی هلین نتنی آواهیه چروکا جنگهیه هلین جدر و وقتی دیتن وکی آواهیه جکیور و کرپیچان خویا دکه دناف چار دواران ده بیدنگ و بیلو دمینه لبلی جبو کسین که دهندر اوی ده دجین هلین نتنی جیه که جبو سری خواه لیدانین او چیروکه که جنگهیه کتی ده هست بیرانین و ناسنامه به هفرتینه هوناندن به گرماهیه که گیان مروف حمز دکه او ده هر قنجکا خواه واته که وشارتی دحوینه هلین سترانه که کور او به باندوره که ناوه وی بخواشی تی بلیر کرن هلین آوازا هری که ونارا وی سترانه دایی که بهناوی دماله ده بلاو دبه دنگی وی نرمه بدنگی وی تی گیشتیه چاوین وین کور هر تشت بینن او بدلوانی تجینه دایک گوتنا وی سترانه که به نرمی ده دل ماله ده تی ستراندن هبونا وی دبه دنگی کی دل شوات کل دیواران دقالبه ودگره او وکی اوینه کی جه پنجران دهرکه دروه ev melodiya efsuni hilina sade ve diguherine maleke germ u zindî. Bav jî stûn û bingeha vê straneye. Carinan wekî helbestekî tê xwendin. Carinan wekî dengbêjekî diqîre û dilorîne. Carinan jî dibe sefoneke xwezayî ku bi helbesta xwe ya qewîm. Bi keda xwe ya bêdawî û hebûna xwe ya ewlekar tê naskirin. Bav rêbaza xetekî ye ku di bingeha malê de bi ket tê lêkirin. Hesteke pêbaweriyê dide avakirin û dibin barê giran de çok danayîne. Gotinên wî ne tenê gotinin, ew şîret, xwêdan û şevên bêxewên ji bo dabinkirina malbatê ne, ku bi bêdengî parçeyên laşê xwe ji bo pêşeroja zarokan dike qurban. Her kiryara bav notayeke vê senfoniya malbatî ye ku dilê mirov bijerîne û biramûsîne. Zarok jî endamên nû yên vî malê di nav vê awazê de çê dibin, mezin dibin û bi demê re dibin parçeyeke bingehîna stûnên hêlînê. Bixwazin an nexwazin tevlê vê govendê dibin, ji ber ku rihê vê awazê wan dorpêş dike. Dîwarên ku hîn zexm nebûne, bi hezkirina wan qewîm û saxlem dibin. Her ken, her girî, her serkeftin û her têkçûn dibe kerpîçek di avahiya vê hêlînê de û ew hêlîn dibe qestek bêhempa. Dem derbas dibe, zarok mezin dibin, diçin û hêlînên xwe yên nû çê dikin. Dest bi lêkirina stûnên nû dikin. Serpêhatiyên nû bi ceribandinê dest pê dikin. Lê li derek dûr an nêz. Di bêdengiya lomeyên dê û bavan de di quncika herî nazika dilê zarokan de awazeke nas û nû dest pê dike. Ev bîranînên germ ên zaroktî ne hestin ewlehî yên dibin banê wê hêlînê de hatine hîskirin, ku di dil de zindî dimînin. Ji ber ku rastiya jingehê bi vê dab û nêrîtê hatiye honandin, wekî şaxekî darê bi rehên jiyanê ve tê girêdan. Ev ne stranek nû ye, ne jî kevne. Straneke herdemî ye ku xwe dubare dike. Zarok dibin banê vê hêlînê de bi dengê dilovaniya diya xwe li ber siya bavê xwe bihêz û ewle dibin. Heta dawiya jiyana xwe li dû şopa vê qudretê dimeşin ku di dilê xwe de hilgirtiye û dixwazin cihê dê û bav bigirin. Hêlîn dibe ew strana dubare ku her dem bi kurahî di bîra jiyanê de xwedê hîskirin û jîn. Hêlîn wisa du stûn û saxlem e. Bi stûnekî nikare li ser lingan bimîne.
û bê yekî kût e. Hogir berber nivîsî. Ji kerema xwe re kanala Diyarname bişopînin, bibin abone û destê xwe li zengila hişyarî bidin. Dem baş, bibînî nava xêr û xweşiyê de.